Bismillahirrahmanirrahim. Geri temaşamana Harun Reşit Roki evaret çe bamala Behlul divane. Sonra haber dedin Behlul ji Harun de pirse dibe ey Harun halifey ez sehab şoriya ta pirsim şka te zanî ya te nezanî. Harun dibe kerem ke bepirse dibe ey Harun dibine erdê em pir hene. O li ser rê erdê em pir hene. O li asîmana em pir hene. Harun dibe ey Behlul dibe binê erdê em pir dibe mirî hene. Li ser rê erdê dibe em pir însan hene. O li asîmana jî dibe em pir melêket. Behlul dibe naxêr. Ey xelîfe dibe ey Harun dibe te pê dernexist. Dibe li binê erdê em pir mirî nînin dibe. Em pir poşmaniya miliya dibe. Mirî bi milyon defa bi milyon cara poşmanin xweza me van tişa nekirina, xweza me van tişa bikirina, xweza me van tişa nekirina. Ê emelî wî xweş e jî poşman e, ê emelî wî nexweş e jî poşman e. Çünkü daha bêtir dixwazin cîwan baş bin. Dibe ser rê erdê ise em pir însan nînin, em pir xirsa malê dunyayê bi însan re. Maalesef dibe însan têr naxo. Çi dike têr naxo? Yani îro heqîqeten gotina Behlûl jî mer îro dinêre dinêre însan feqîr e, tiştekî tune, zengîn dibe dîsa jî têr naxo. Hele hinek însan hene ne dixwin ne din kesî ne xêra pê dikin. A dibe ser rê dunyayê ev heye. Li asîmana jî dibe em pir melêket nînin dibe. Asîmana em pir dibe edaleta Rebbê alemê, merhemeta Rebbê alemê heye dibe. Em ya bi bîr bînin dibe, em ji Rebbê alemê re îbadet bikin, em ji Rebbê alemê re xizmetkî bikin ku Rebbê alemê wê edaleta xwe merhemeta xwe li me bike ew dibe em pir heye dibe. O dibe ey Harun dibe tu xelîfeyî te qaftan li xwe kiriye qaftanê xelîfetiyê. Eger tu vî qaftanê xelîfetiyê di edaletê de bişxulînî, di heq û hiqûqê de bişxulînî, di başî û qencî de bişxulînî, tê li vê dunyayê nav û dengê te bive Ömerül Farûq. Nava însanê baş de nava însanê edaletî de were yazkirinê. û eger îca ku tu bimirî bi edaletê wê erdî ji te re gazîke bêje ey ew kesê ku te ser rê erdê edalet dikir. Ey ew kesê ku ser rê erdê te ferqa sebiyê xwe sebiyê xelqê nedikir di heq û hiqûq de di rêya xweda rêya însaniyetê dimeşand de îca rehet bike di vir de. Vî mezelê de ji xwe re rehet bike. Ama ey Harun eger tu vî qaftanî vî meqamî di zulmê de bişxulînî wallahî navê te li dunyayê bi zalim derê. Meriv dimire nav dunyayê dimîne ya başîtî ya bi xerabî. û eger tu bimirî jî erdê te were hevdû wê bêje wernekê ev ya zalimê ser rê erdê ev ya Harun e. Eva ku ha dibêje Harun digirî stêrk çavît. Îca gelî temaşevana em hê li dunyan em hê nemirine em ji viya ibret bisînin. Wallahî heqîqeten îro di binê erdê de em pir poşmaniya însan ye. Wallahî ser rê erdê jî em pir ew ka me em malê dunyayê top bikin haya me ji mirinê tune ye. Haya me ji mirinê tune ha bîrê em mal top bikin mal top bikin mal top bikin. Heta kurê ji kefan pêştir tiştekî tune ye. Îca em Rebbê xwe ji bîra nekin, em Hezreti Muhammed Mustefa ji bîra nekin, em başiyê qenciyê ti car ji bîr nekin, bira hişê me li rehma Xwedê be. Eger weka ku Behlûl ji Harûn re got ku tu bimirî tu başiyê bimirî wê erd bê keremke were wallahî kevek em jî li ser başiyê bimirin li vê dunyayê jî wê navê me başiyê derve be ya çiqa zalimkê baş bû kî behsa me bike wê rehma Xwedê lê be em ê kar bikin. Ama em zalim bin
کی بحثم هم که بجا خدای على تاخلی بارنه باش بکن مر خرج خلاص بو ارد جی قوك ام بمرن و بگیدی وی انسانی مریه باشه در راحت بکه اوك ام ظالم من و ارد ما ورافدو پارسی مدا بشکینه ام سريه في عرضه برد چن امام روكش بي نكم متكم بني في اخي روك في اخي ورسل انا ام سر اخينا اما روك في اخ ورسل وانت من الدخير وخشدا وانت تمام اماتي خدا